Temaşevanên hêja li ser dawîn pêşhateyên navçeya Aram ya ku biryar e li rojhelatê Çemê Feratê were avakirin, em ê vê yekê bêhtir guftûgo bikin li gel mêvanê min Mîdas Ezîz, şirovekarê siyasî. Niha jî tevlê me dibe dem baş birêz. Yanî di dema niha de Amerîka û Tirkiye tekeziyê li ser karê hevbeş ji bo avakirina navçeya aram dikin. Lê berî ku em derbasî vê navçeyê bibin yan jî vê mijarê bibin, niha pirsek herî giring heye. Derbarê yan jî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê bi giştî bi nerîna te bi texmîna te Amerîka wê çi îstratejiyetê bi kar bîne? Destpêkê dem baş ji te û ji temaşevanê rêje re. Bi rastî tiştekî ne veşartî, tiştekî diyar e ku Amerîkan li stratejiya wan Sûriyeyê de zelal bû ji destpêkê de. Lê mixabin em wek Kurd û ez karim bêjim hêlek ji me nexwest guhdar bike. Amerîkan eşkere digot têkiliyên me PYD re, têkiliyên leşkerî ne YPG re ji bo mesela DAIŞ'ê û zêdetir vî heyv tiştekî siyasî di navbera me tune yî. Ev mesele bi rastî zelal bû lê nedixwestin camê re guhdar bikin vê meselê. Her dem wek xewn ji xwe re didîtin û ev tiştekî pir xerab bû rastî. Ser xewna me re tişta ava bike pir xerab e. Amerîkan îro eger wek çavdêrekî siyasî tu binerê rola Tirkiyeyê di herêma di herêma Rojhilata Navîn tevayî de û têkiliyê wan ê stratejî bi Amerîkana re belkî hinekî bazar di navbera Amerîkana û Tirka de hinkî bilindtir biyî kî karibe ji alî kê de beningî sis bike di baweriya min de ew diketî bazarekê ana Kurd jî herêma Kurda jî di wê bazarê de îro roj ez dîsa dibêjim Di dawî di Tirkiyê dimîne xwedî rol li cem Amerîkana em wek Kurd em belengaz in bi rastî em ne xwedî dewletê in ne xwedî bengeh in ne xwedî îmkanat in ne xwedî tiştek in yanî Tirkiyeyê rolek wê heye di di Rojhilata Navîn de ji ber wê jî heger mere xwe şaş dike heger mere bêje wela wê Kurda li ser Tirkiyeyê bigirin em xwe şaş nekin îro tu projeyî ji bo avakirina Kurdistanekê yan sînorekê yan Tiştekî taybet bi Kurdê Sûriyeyê di baweriya min de ew xewnek em ji xwe re dibînin. Ji ber wê jî gerek biraderê me yê PYD wek hinkî guhdar bike ji dengê aqil re, ji dengê Baş e birêz. Yanî tevî tekeziya Amerîka û Tirkiyê li ser karê hevbeş ji bo avakirina navçeya aram, lê tevî vê yekê jî nakokî di navbera her du welatan de hene, ew jî li ser kirîna sîstemê berevaniyê ji Rûsyê. Bi nerîna te ev nakokî Ev nakokî nabin rêgir ji bo avakirina navçeya aram li rojhelatê Çemê Feratê bi texmîna te yan jî bi nerîna te? Di baweriya min de ew sîstema 400 a ku jê bin ist 400 di ew bi xwe yanî yek jê wê yek sefqa ku çê bibe di demek nêzîk ji de ev nerînê min in ez dibêjim wê nêzîk Tirk û Amerîkan li hev bikin. Mesela Rûsa û bihêle rolekê di nav Tirka de bîze ez bawer nakim Amerîkî qebûl bike Yanî Tirkiye wek weznek wê di herêmê de Amerîkî û Ewropî qebûl nakin Tirkiyeyê yanî bi hesanî here ji bo pirsgirêkek li li herêmên Kurdê Sûriyeyê de. Ez dibêjim ew mesele wê çareser bibe. Lê a ku girîng ji me re çi ye? Pirs di vir de ye di baweriya me de. Em wek Kurdê Sûriyeyê çi tê xwestin ji me? Yanî ji bilî PYD tevgera siyasî Gerek di vê qonaxê de hinekî li xwe vegere. Tevgera siyasî wek encûmen, wek hemû partiyên ji 57 de xwedî ê goş tevgera Pirsek min di vê derbarê de heye, em ê werin ser vê xalê. Te destpêkê te got îstratejiyeta Amerîka derbarî Sûriyê zelal e. Ne tenê îstratejiyeta Amerîka derbarî Sûriyê heye, niha du îstratejî hene, îstratejiyeta Amerîka û ya Rûsyê. Bi nerîna te di navbera van her du îstratejiyetan de Wê derencamên wê çi bin û kîjan stratejî wê bi ser keve û heta çi radeyekê wê bandora wê li ser deverên kurdî li Rojavayê Kurdistanê hebe? Derencamên wê stratejiyetê mebesta min. Di texmîna min de stratejiya Amerîkî di herêmê de ew ê bi ser keve. Yanî em bê guman Amerîkan xwedî rolê mezin ên di cîhanê teve de Amerîkan ew xwedî biryar e bi taybetî. Rûs îro dixwaze hinekî rolek wê di Sûriyeyê de hebe. Eger Amerîkana bixwestana ji destpêkê de çareseriyek ji rewşa Sûrî bidîtana wê dîtibana. Yanî ev tiştê ku îro çê dibin texmîna min de Amerîkan jê razî ne. Yanî Amerîkan ji rola Rûsa jî razî ne. Hinekî rolekê dide wê di Sûriyeyê de. Lê nayê wê wateyê ku Amerîkan xwe dibîne hemberî Rûsa. Di gumana min de ne wisa ye. Rûs dixwazin xwedî par bin di Sûriyeyê de bi hevkariya Amerîkana. Ne dûrî Amerîkana. Ji ber wê jî yanî em wek Kurd xwe nexapînin di van mesela de. Mesela Rûs û ne Rûs û em karibin îro. Yanî bi nerîna te stratejiyeta Amerîka wê têkeve xizmeta doza gelê Kurd e? Bêguman wisa ye. Bêguman îro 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 yanî bera kes nebêje Kurd wê vegerin berî 2011 de. Kurd îro xwedî hêzek in, çi li ser rûyê erdê, çi li warê siyasî de, çi di herêmê de. Kurd nemane Kurdê berî 2011 de. Kurd wê xwedî par bin. Lê pirsgirêka me ne ev e. Pirsgirêka me xwestek ew e ku em qelenê wê gelkî buhayî danînin. Bi rastî heger em zanebûn herin vê meseleyê wek bi warekî siyasî de texmîna min em karin gavnî mezin bavêjin. Ne ji bo Kurda tenê em karin ji bo Sûriyeyê teve rolekê bidîzin. Hemû Kurd, tevgera siyasî xwedî hêz in, xwedî îmkanat in. Kurd karin rolekê bidîzin. Ne heya wê qonaxê ku mere bi hêvî bibe. Ez bi xwe wek kes Bawer im ku pêşeroja Kurd li Sûriyeyê dê pêşerojeke wê pir hêja be. Lê ji bo wê gerek hinek gav bên avêtin. Baş e, yanî tevî ku rola Amerîka li Sûriyê gelekî giring e, wekû te got û tu dibêjî wê stratejiyeta Amerîka bi ser keve derbarî Sûriyê û wê krîza Sûriyê çareser bike. Lê di heman demê de Amerîka behsa pirsgirêkên sereke dike. Bi nerîna te ew pirsgirêkên sereke çi ne yên ku Amerîka behsa wê dike û dibêje avakirina navçeya aram ê wan pirsgirêkan çareser bike. Ew pirsgirêk çi ne yên ku Amerîka behsa wan dike? Îro yanî wekî di ragihandinê cana tê gotin pirsgirêka Amerîkana ne Beşar el Esed e, bi rastî jî û ne guhertinê jî û ne ev tiştê ku îro li ser ragihandinê tê gotin. Pirsgirêka Amerîka projeyek wê di herêmê teva de ye, ne di nav Sûriyeyê tenê de, ne di Tirkiyeyê tenê de, di Rojhilata Navîn tev de îro projeyek wê heye û ev mesele diyar bû wek bi erebî jê dibên sefqat el qern. Îro heke tu bala xwe bidê tu binere. Yanî wan mamoste yanî wan pirsgirêkan bi navçeya aram ve girê dide. Yanî ew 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 pirsgirêkên sereke yên ku dibêje û her car eşkere dike û behsa wê dike. Çi ne ew pirsgirêk di texmîna te de? Ez dixwazim tu ji min re behsa wan pirsgirêka bike. Derbarê navçeya aram de pirsgirêka sereke di baweriya min ji bo çareser bibe Amerîkan jî vê meseleyê zanin. Mesela têkiliyê birayê me yî PYD bi PKK'ê re. Ev yek pirsgirêka ye. Tirkiye ji xwe re bahanakê dibîne. Bêguman Tirkiyeyê bê vî hewî jî Kurd nabîne ku karibin îro bigên mafekî xwe di Sûriyeyê de û ji dervî Sûriyeyê jî de. Ji ber wê jî Tirkiyeyê helwesta wê bi tundî nêzîkî vê meseleyê dibe di bin bihana ku pkk yê û birayê me yî PYD jî ewê bihanê dixin destê Tirkiyeyê de mixabin eva yek a sereke yê ê ku nehêl ew çû çêbibe. A di da Tirkiyeyê dixwaze ew bi xwe rêveberiya vê herêmê bike. Û ev Amerîkan qebûl nake. Amerîkan û Ewropî bi taybetî jî yanî helwesta Fransî û Îngilîzî ya jî di derbarê vê meselê de gelekî tundî nêzîkî vê meselê dibin. Qebûl nakin. Ji ber wê jî ev her du pirsgirêk di baweriya min de çareserkirina wan jî ne girêdayî bi herêma Kurdî tenê ye. Yanî girêdayî bi hinek pirsgirêkên di hundirê Sûriyeyê jî dî û ji dervî Sûriyeyê jî dî. Ji bîr neke îro dewletên Erebî jî Yanî rolek wan heye wek Siûdî, wek Îmarat ew jî destê wan ketî vê meselê. Yanî mesele nemayî mesela Tirkiyeyê û Amerîkana tena jî tenê jî hinek dewletên din jî di dixwazin rolekê di di vê herêmê de bilîzin wek Siûdî û wek Îmaratî. Baş yanî birêz Mîdas dema ku Amerîka dibêje wê navçeya aram were avakirin bêy hebûna PYD'ê çi şirove ji vê yekê re tê kirin yanî em dikarin bêjin Amerîka wê pişta PYD'ê berde tê wê wateyê? Ez bawer nakim. Ez wek kes bawer nakim ku PYD lê tiştek heye di vir de, pirseke gelekî girîng, ev pirs gelekî girîng e bi rastî. Di baweriya min de PYD nabe bimîne PYDa ku îro heye. Ew PYDa ku xwe tenê dibîne, PYDa ku kesê qebûl nake, PYDa ku birra xelkê de yek reng be, yek alî be, yek îdeolojî be, yek xwedî sîstemek be, di baweriya min de ew nayê qebûlkirin û ew ber guhertinekê wê here. PYD namîn PYD bimîn wek ey partî kurdî xwedî rol be lê ne xwedî hêzek eskerî be. Ew hêza eskerî divê çarak jêr bê dîtin tev dê hevbeş yanî wek partiyên siyasî karibin îdarek siyasî peyda bibe, lêvegerek siyasî peyda bibe. Piştî wê jî ev leşker ev Tiştê ku hene YPG yê pêşmergeyê hinek hêzên erebî dî jî hene hinek etûrî jî hene tev dê dibin hêzek ji bo parastinê herêmê bin. Ew bi wî rengî di baweriya min de wê çareser bibe. Ji ber wê jî tê xwestin sê tiştî PYD tê xwestin. Di baweriya min ji bo ku ev mesele çareser bibe. Ji bo ku ev herêm bi rastî bi selametî bi aramî here. Yek jê divê têkiliyê xwe bi Partiya Karkerê Kurdistan dê Qut bike, qut bike ne bi gotinê, qut bike wek bi ra qut bike, wek tê xwestin qut bike. Ne bi diragandinê di welat û çê mecê tune jî û 24 saeta serê suretê Ocalan jî li ser sînorê Tirkiyê bê darqand û ji Tirkan bê kerem ku niha me Apoçî de. Ev neyê qebûlkirin. Ya du da divê diyalogek hev bi hemû partiyên siyasî Kurdî û digel partiyên Erebî û Siryanî jî diyalog bê vekirin ji bo danûstandinekê çilo karibin karekî hevbeş bi hevdûr bigihên lêvegerek siyasî, bigihên nerinek siyasî. Ya sîsiya ya di baweriya min de herî giring e ew de ji wê projeya xwe yî wehmî berdin. Ew eme demokratiye a ku tu dera tune yî, ew proje li Sûrî nav çêbiv. Yanî neyê qebûlkirin ew proje. Ew proje ya girew bixwazin xwe li Kurdistana Bakur karin pêk bînin ew Baş eger eger ev her sê mercana pêk nanî PYD wekû tu dibêje û Amerîka navçeyek aram ava kir bê bê PYD bi nerîna te PYD û çekdarin bi ser ve wê razî bibin ku nebine beşek ji navçeya aram? Mixabin ez vê gotinê bêjim yanî partiyên ê şimolî ê îstibdadî mixabin mixabin ez vê gotinê dibêjim PYD yek ji wan ê ê ku zû zû yanî de ji wê mijiyê xwe yî yek alî bernadin mixabin ez vê gotinê dibêjim û ji ber wê jî wê PYD mecbûr bibe di bin zextên Amerîkî de wê qebûl bike. Him Encûmena Niştimanî, him partiyên li ser vê encûmenê, him partiyên erebî, him yanî partiyê ku hene ê siyasî wê qebûl bikin ne bi kêfa xwe. Ew têkilî wê pkk bê qutkirin. Piştî ku bigên Amerîkan û û Rûs û Tirk bigên wek sefqakê bigên rêkeftekê di navbera xwe de, di baweriya min de jî şert û mercê wan wê ev be. Derbasbûna Tirkiyê gelekî zehmet e. Di herêmê de bi awayekî leşkerî wek ku li Efrînê hat kirin, di baweriya min gelkî dûr e û gelkî mustebed û Amerîkî qebûl nakin wê mesela hanê. Ji ber ku mesela. Birêz Mîdas, dema me nîne bes pirsek dawî heye dixwazim ji te bikim. Te destpêkê jî te behsa aliyên kurdî kir û rola wan yanî bi nerîna te yanî pêwîst e ew aliyên kurdî çi amadekariyan bikin, çi projeyan pêşkêş bikin heta ku bibin hejmarek di pêşerojê de. Bes bi kurtî ji kerema xwe re. Belê, destpêkê de ez berê ji me gotî wek Nerîn Coz niha jî dibêjim, tê xwest ev mesele ji Encûmena Niştimanî tê xwestin. Li Encûmena Niştimanî divê diyalogê ew jî veke bi van partiyê ji dervî wê ê ku jê derketine û ê neketine, gerek diyalog bê karibin xwe bikin xwe wek erebî dibê îade tef'îl. Ew îade heykeliyê ji Encûmena Niştimanî re neyê kirin di baweriya min de ew jî rola wê nû bimîne qels. Belê gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Mîdas Ezîz tu îro li gel me bû zor spas ji bo şiroveyên te.